Dubare silav û gulav ji navenda Radyoya Bûyerê FM guhdarên me di rêya pêla FM 103.5 temaşevanên me di rêya rûpela me ya Facebookê Bûyer Erebî dubare silav bona we ji xwe wekî me da diyarkirin di destpêka programê dê xeleka me jî beşê hevpeyvînê bi boneya roja rojnamegeriya Kurdî ji xwe mêvanek jî di rêya xeta telefonê re li gel me hebe. Birêz Amir Murad Hevserokê Ofîsa Ragihandinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê dê tevlî me bibe piştî ku va anna agahiyan di derbarê Roja Rojnamegeriya Kurdî ez û Berzan em bo re parve bikin. Belê. Ev roj li min û te pîroz be hemalîn. Belê. Ev roja rojnamegeriya Kurdî ye. 122 sal di ser re derbas dibe. Ji xwe di sedsala hevdan de bi nawayê rojnamegeriyê derkeftiye û her berdewam e, yanî bi wî şêweyê jî berdewam e wekû televizyon, radyo, ajans, rojname. Ev rojnamegerî ji xwe ez dikarim ji we re piçekî behsa dîrokayê bikim. Ber çemê Nîlê, Nîlê Misrê, tablo hatin dîtin, yanî wekî lewhe, panel, Berî 3500 salî ew kesê di wan salan de dijiyan karê xwe yê rojane, bûyerin rojane, ehdasê ku rojane bi war derbas dibûn dinivisandin. Ew di dema Împeratoriya Roma jî ew yek hebûyî. Niha halê hazir di serdema nûjen de, em jêr dibêjin esr el hedîs de rojnamegerî çawa birêve diçe? Em dikarin bibêjin rojnameyên pêşîn ku derketin, Ji xwe The Weekly News from Italy and German bi wate yanî nûçeyên heftane ku ji Îtalya û Elmanya derdikevin. Wisa mirov dinêre ku ji wê çaxê ve rojnameyek wî rengî ve hebû. Paş wê jî La Gazeta ew ji xwe Îspanyol bû yanî ji Îspanyayê ve derdiket. Avesa ji xwe ev jî ji milên derdora Brîtanya û Skotlenda derdikeftî. Gendek Werditzeun ji xwe veya ji aliyê Elmanan ve dihate derxistin. Ev bi rengekî ji rengan cîhan wisa di serdema nûjen de rojnamegeriya xwe nas kir. Taybet ez dikarim bibêjim yekem rojname ji xwe The Weekly News from Italy and German bi wateya wê nûçeyên heftane ku ji Îtalyê and German yanî ji Elmanyayê derdikevin ew kete rojevê de. Ji xwe Fransî jî pir balê didin karê rojnamegeriyê di cîhanê de, wek hûn dizanin Monte Carlo û destpêbûna wê çawa radyoyekî bi nav û deng bû li tevayî cîhanê. Bi vî şêweyî jî ragihandin dest pê kir. Niha jî rojnamegerî bi giştî medya bi amûrên cûrbecûr didome. Niha rojname, kovar, TV, radyo, înternet û amûrên her wekî din di rojnamegeriyê de tê bikaranîn. Medya îro De wekû hêza çaremîn tê binavkirin. Yanî Sulta Rabia em jêr dibêjin bi erebiya li vê derê li Sûriyê. Ji xwe naskiriye yanî Sahafe ez Sulta Rabia. Lê li gorî çavdêran, li gorî şopînerên rewşê û her wisa çavdêrên vê xebatê dibêje Pekî di rojek ji rojan bibe hêza yekemîn an ku sulta yekemîn, ji ber ku ragihandin rolekî pir girîng di nasandina civakan de, di nasandina kulturê wan de, cil û bergê wan de, çawa dijîn, bi çi rengî dijîn, li ku derê dijîn, ciyografya wan heta kengê jî rûbera wê fire ye. Bi vî rengî jî rojnamegerî dest pê dike di dîrokê de. Belê hemalên ez bêm cem te hindekî ca li aliyê kurdî em behs bikin. Wekî tê zanîn Berzan rojnamegeriya kurdî bi rojnameya Kurdistanê ku di sala 1898 an de derketiye dest pê dike. Ev rojname di 22 ê Nîsanê de dest bi weşanê kiriye. 22 ê Nîsanê lewma wekî salvegera rojnamegeriya kurdî tê pîrozkirin. Rojnameya Kurdistanê ji aliyê Miqdad Midhet Bedirxan ve li Qahîrayê hatiye derxistin. Di dîroka me de gelek tiştên cara pêşîn ji aliyê malbata Bedirxan ve hatiye pêkanîn. Miqdad Midhet Bedirxan, birayê wî Ebdurehman Bedirxan dest bi weşandina wê kir. Rojnameya Kurdistanê piştî Qahîrayê li Swîsra û Londonê jî hatiye derxistin. Hejmara dawîn ya Rojnameya Kurdistanê çardeyê Nîsanê di sala 1902 de derket. Ez ê piçekî bêm salên notî, ji ber ku piranî di wê demê de jî her wisa ji 1900 î hetanî 1990 î bi vî şêweyî çawa rojnamegerî pêşket. Di aliyê kurdî de bibêjim kovara Kovara Hawar ez bibêjim, sala 1932 wan ku 15 Gulanê ve. Hatî derxistin yekem hêjmar. Yekem car ku bi elîfabeya kurmanckî, tîpên latînî, ew kovar hatî derxistin ji aliyê Celadet Bedirxan ve. Gelek kes tê di beşdar bûn, yek ji wan jî Apo Osman Sebrî ku sekreterê Partiya Çep a Kurdî li Sûriyê bûyî. Bi xwe ji xelkê Bakur bû, ji xelkê Hesarê bû. Di hundirê vê Kovarê de dinivisandin. Gelek kesên din Cegerxwîn jî, Seydayê Cegerxwîn jî tê de nivisand. Bi şêweyekî ji şêweyan kovara Hawar bû navnîşana naskirina elîfabeya kurdî di rojnamegeriyê de. Li wekî din jî li tevayî Kurdistan di sala 1900 heta 1990 de Rojnama Omîdî Istiqlal, Omîdî Istiqlal yanî Hêviya Istiqlalê, Suleymaniyê derdiket sala 1923 yan, Rojnameya Bangî Heq, Suleymanî, sala 1923, Rojnama Pêşkewtin, Suleymanî, 1920, Kovara Peyje Bexdad, 1927, Rojnama Rojî Kurdistan, Suleymanî, 1922, Rojnameya Riya Taze li Yerîvanê, paytexta Ermenîstanê dihate derxistin sala 1930, kovara Ronakî li Hewlêrê, kovara bi navê Rojname derdiket, kovara Rojname bi vî şêweyî derdiket. Her wisa rojnama Rêga li Rojhilatê Kurdistanê jî li Mehabatê derdiket sala 1948 an, rojnameya Rawêj Mehabat, Ev bi vî şêweyî li her du perçeyên welat, li Başûr û her wiha li Rojhilatê Kurdistan bi vî rengî derdiket. Hemalîn ez piçekî bêm salên notî jî li Bakurê Kurdistan rojnameya Halk Gerkeçe, Rastiya Gel, dest bi weşana xwe kir û di nava salekê de jî ji aliyê dewleta Tirkiyê ve hate girtin. Ev rojnameyê carê bi navê Yenî Halk Gerçe, Rastiya Gel a Nû, weşane xwe berdewam kir. Ev jî heman salê hate girtin. Sala 1990 de rojnameyeke din bi navê Yenî Ülke, Welatê Nû yanî, dest bi weşana xwe kir û ev rojname rekora cîhanê şikand, yanî meqayîsê alemî jî şikand. Di nava salekê de 55 doz li dijî wê hatin vekirin ji aliyê dewleta Tirkiyê ve 30 caran hatiye girtin, 18 caran jî Hatine komkirin, gotiye em ê wan tesfiye bikin ji aliyê dewleta Tirkiyê. Ev rojname jî sala 1993 an hate girtin nema karê xwe kir. Her wiha wê demê bi navên Özgür Halk, Gelê Azad, sala 1990 de serhildana gel em jê re dibêjin. Bi wî şêweyî jî berdewam kir. Em bên aliyê din. Waşevaniya Kurdî heta destpêka salên 2000î, em bi hatin sala 2000î. Kovar û rojnameyên wekî Ülke Gündem, Stêrka Rizgarî wek jêr dibêjin, Pêşeroj, Yenî de Newroz sala 2000î derdiketin. Yenî Gündem, Roza, Zend, Demokrasiya Nû, War, Roja Taze, Gulîstan, Pêlîn, Yedînce Gündem yanî rojeva heftane, heftemîn, Rojev, kovara mîzahî pîne, serpêhatiya xwe domand ji xwe. Ev li Bakur û Rojhilatê Kurdistan piranî ev rojname dihatin derxistin. Her wiha salên notî de gaveke serpêhatiyeke pir mezin pêk hat ku televizyona yekemîn a Kurdî bi satelayt hate vekirin ku li seranserî Kurdistanê û 80 welatên cîhanê de weşana xwe dikir. Med TV bû helbet. Her çiqasî wê demê hin televizyonên Kurdî li Başûrê Kurdistan jî hebûyîn. Ne satelayt û neteweyî bûn lê me TV sala 1994 an dest bi weşanê kir û sînorên di navbera perçeyên Kurdistanê hinek hinek jî rakir. Di serî de Tirkiye û dagirkerên din gelek caran cûr be cûr êrîşî me TV kirin. Ji xwe me TV li Ewropa weşana xwe dikir. Sala 1999 an hate girtin û pişt wê jî Roj TV hat meydanê wek dibêje bi rengekî cuda. Me TV ji xwe em dikarin bibêjin yekem satelayta Kurdî ye ku li derveyî welêt tê çêkirin. 80 welatên cîhanê wekî pênasîn pê kirin. Li aliyekî din Rojavayê Kurdistanê carê em bên hindekî baliyê Rojavayê Kurdistan de hemalî. Rojavayê Kurdistan ji xwe piştî şoreşa 19 Tîrmehê sala 2011 şoreşa gelan ku li vê derê pêk hatî. Piranî karê ragihandinê li vê derê hate rû. Karê ragihandinê pir pêşkeft, gelek amûr, dezgehên ragihandinê hatin vekirin. Bi şêweyekî şêweyan karîbû nameya xwe bigihîne cîhanê. Taybet di şerê li dijî DAIŞ'ê de ku Hêzên Sûriya Demokrat operasyonin cûrbecûr li Reqayê, Dêra Zorê û gundewarên Minbicê, Tebqayê pêk anî. Bi rastî rojnamegeriyê û her wiha rojnamevanî çapemenî rolekî pir girîng lîst di raçavkirina dîmenan, raçavkirina fotoyan û ragihandina wê bo dewletên derve. Bi şêweyekî şêweyan pir pir roleke girîng hate lîstin li Rojavayê Kurdistan û ta niha jî berdewam e kar û xebata rojnamegeriyê. Hemalên ji bo ku em bêhtir gengeşeyê li ser rewşa rojnamegeriya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bikin, ji xwe me mêvandariya. Belê, Amir Murad Hevserokê Ofîsa Ragihandinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê di riya xeta me ya WhatsAppê re li gel me ye. Roj baş, destpêkê Roja Rojnamegeriya Kurdî jî li te jî pîroz dikim. Roj baş, li we jî te pîroz be. Inşallah. Birêz Amir îro 122 salî ya Roja Rojnamegeriya Kurdî ye. Bi rasthatina derxistina yekem me rojnameyê Rojnameya Kurdistan ku di sala 1998 de ji aliyê Mîr Miqdad Mîr Miqdad Mithat Bedirxan ve li Qahîrayê hatiye derxistin di 22 Nîsanê de. Ji bo vê hilkeftê hûn çi dibêjin? Bi rastî di serî de me pîrozbahiya tevayiya rojnamevanê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dikin bi boneya cejna rojnamegeriya Kurdî û bi taybet rojnamevanê Kurd yê ku gelek kar û xebat kirin û bi taybet di dema dawî de ji bo weka we jî amaje pê kirî li dijî DAIŞ'ê û li dijî tevaya komên teroriyê ku armanca wa têkçûna devera me ye. Em li tevaya rojnamevana vê rojê pîroz dikin. Belê, Birêz Amir rewşa rojnamegeriya Kurdî Rojavayê Kurdistan roja îroyî çawa dibînin? Gelo karîbû nameya xwe bida raya giştî û cîhanê? Bi rastî ev mijareke gelekî lêkolîn tê de divê yanî mijareke gelekî dûvdirêjî heve, mijareke gelekî hestiyar e û mijarek bi rastî hukmekî tenê tê de em nikarin bidin. Ji ber çi? Ji ber ku rojnamegeriya kurdî di astna de dikarê bêjî gelekî heta radeyeke baş pêşketiye û di ast nedî de tu dibînê gelekî qels û lewaz e yanî. Ew xala lawaz di kuê dekê de ye birêz Amir? Yanî ez carna em dibînin hinek rojnamevanê me yanî wek kesayetî bi rastî gihana xelatên navdewletî. Lê dezgehê me dikarê bêjê sînorekî wa heye ew sînorê wa Bakur û Rojhilatê Sûriye yan Rojavayê Kurdistanê li devera me. Yanî bi rastî em ji wa sînora derneketine, em negihane wê asta em bine dezgehine cîhanî. Dengê me bi rêya carna û piraniya cara bi dezgehê ji derve digihêj derve, ne bi rêya dezgehê me. Ev jî qelsbûneke bi rastî yanî. Yanî hûn dibêjin dezgehên me tenê xwecihî ne, tenê mehellî ne yanî. Bi piranî wilo ne yanî em karin bêjin yanî ew dezgeha ku tu bêjê gihaya asta bibê na cîhanî dezgehak cîhanî navdewletî bi rastî heta niha peyde nebûwe yanî bibê jêderek ji bo rojnamevanê ji derve bi rastî ew dezgeh Heta niha mealmê wê nexuyane, ew dezgeh heta niha navê wê derneketiye. Birêz Amir gelo em rojnamegeriya îro ya roja îro hevrûyî rojnamegeriya berî şorişa Sûriyê bikin dişibin hev gelo an jî cudahî tê de heye? Na yanî em nikarin bi rastî em wa muqarene bikin yanî ji ber ku li beşê li berî 2011 yanî gava me rojnamegerî dikir bi rastî gelekî em em bi tirs me kar dikir dezgehê me yê taybet tune bûn rojnamevanê me bi zorê heta karîbûn her ne xuleyeke tedrîbî Em ji em carna em em me tirsihan em em bikevine teyara de em herine Şamê ji ber ku navê gelek rojnamevanan carna dihate tomarkirin li cem ecîzê emnî. Tevayiya muntecê me yê îlamî bi rastî ji bo dezgehê erebî bû yê sûrî yên yê erebî yên yê ji derve yanî ew dezgehê me yê taybet yê xurt bi rastî tune bûn yanî dezgehek dido belkî gemiya kurda welatê me ew nakê hinek hebûn bes ew jî bi qels bûn tevî ku gelêrî bûn bes qels bûn ji ber ku gava te meqalek nivîsek te dişiyan de ji wa re bi rastî piştî pênc deqa de te nivîsa xwe dît Gova derketiye yanî ne teqyîm tê de hebû ne lîcanê ku li ser bisekinîn komîte bi rastî ev tune bûn. Ji ber wilo yanî ew jî ji ber ku hinekî rê bidine va kesî ha ku nerînê xwe bidin û û muntecê xwe yî ragihandinê derxin. Lê piştî 2011 em dibînin dezgehê me çêbûn, em dibînin rojnamevanê me êdî xelatê navdewletî werdigirin, em em dibînin em dikarin heta niha em Em dest pê bikin ji bo em îstratejîke ragihandinê ji bo welatê xwe çêkin. Belê. Çi biryar, yasa, qanûnên hene ji bo rêxistinkirina karê rojnamegeriyê Rojavayê Kurdistanê, tenzîmkirina karê ragihandinê, girêbesta karkirina rojnamevanî anku em bi erebî jê re dibêjin wethîqetil emel bi çi rengê ye? Bi rastî niha em li ser qanûnekê dixebitin yanî em belkî doh em rûniştina me yê dawî bû wek komîte em li ser qanûnekê em dixwazin ev qanûna hinekî qanûnek pêşketî bê qanûnek ku mafê rojnamevane teve biparêzê di binpêkirin di aliyê wa de tune bin û binpêkirinê ku rojnamevan jî dikin di aliyê mafê kesê dî de Tune bin. Yanî ev qanûna ha em dixwazin teban qanûnek berî niha heye bes ew qanûna ha hinek kêmasî tê de hebûn. Ew qanûna ha nehate cîbicîkirin, nehate tefîlkirin. Lê ev qanûna nû em bi hêvî ne ku em gavne baş tê de bavêjin ji bo em karibin bihêlin ew qanûna ha di hundirê xwe de ewamilê cîbicîkirinê pêk bênê. Ji ber wilo yanî bi rastî em niha em ev qanûna ha em li ser dixebitin bi awakî baş, ev demek baş e em tê de dixebitin. Me îstîfade ji gelek qanûnê herêmî kiriye û yê ecnebî kiriye bi rastî. Ev qanûna ha em ê koma çê bikin, komê rojnamevana ji dezgeha kesê me yî rojnamevanê me yî ji derve, kesê xibratê ji derve, Em ê vê qanûnê ha ew reşnivîsa wê radestî teva bikin ji bo ew jî nerînê xwe li ser bidin ji bo qanûnek derkevê nerîna her kesî tê de hebe ji ber ku piştre ku hate cîbicîkirin ti kes nebêje nerîna min tê de tune bû. Em dixwazin qanûnek çêbibe ji nav rojnamevane û ji bo wî wa be yanî. Baş e birêz Amir, mekanîzmeya karkirina amûrên ragihandinê li herêmên Rojava çawa têne birêxistin kirin ji aliyê we wekû Ofîsa Ragihandinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê? Bi rastî wek Ofîsa Ragihandinê ofîsê me yê herêmî hene, li her îdarekê ofîseke me heye. Ew çavdêriyê li karê ve dezgeha dike, çi ji wa re giring bê em pêşkêş dikin, em çi tiştê ji destê me were em karibin pêşkêşî wa bikin û û projeyê me hene ji bo yê meseleyê tedrîbê, ji bo yê va qewanînê hem hinekî sivik bikin, em alîkar bin ji bo yê dezgehê ragihandinê ev ofîsê me xidmeta rojnamevana de ne. Di çi pirsgirêk were pêşiya we bi rastî em yanî li gorî em karin bidin em karê xwe dikin û dezgeh jî bi rastî em dixwazin û em bi hêvî ne yanî ku timî ew jî alîkar bin me re ji bo em karibin bigihin wê asta ku ew karibin bi rehetî kar bikin bi li gorî ew dixwazin û bi wê azadiya ha kar bikin. Ez dikarim vê pirsê jî bo te bibêjim, seqayê karê rojnamegeriyê yê serbest, yê xweser, hûn ji sedî çiqasî didin karê ragihandinê li Rojavayê Kurdistan, ne wekû berpirsekî ofîsa ragihandinê, wekû rojnamevan pirsiya ji te dikim. Bi rastî carna xalek di vir de heye gelekî giring e. Xala gava ez xwe wek kesekî serxwe bibînim. Rojnamevanê me bi rastî û dezgehê me gelek ji we belkî xwe yanî ew wî navî li xwe dikin dibê em serbixwe ne lê wî wê sîfeta ha bi kar nayênin. Yanî ez wexta ez werim meqalekê binivîsênim ez ser rûpela xwe derxim. Ez wek dezgehek serbixwe ez ê di ber wê meqalê de ez ê şer bikim. Yanî ji bo ew meqale ha heta ku dezgehê hikûmî şerê min jî bikin ez ê karê xwe bikim. Mişkila me di vir de ye. Mişkila me nû em dezgehê me yî serbixwe hene. Dezgehê me yî serbixwe karê xwe dikin lê carna ew xwe nabînin yanî wê wê sîqeta ha li cem xwe nabînin ku ew bi vê sîfeta ha kar bikin yanî. Wekî dî bi rastî ez dibînim dezgehê me yî ragihandinê yê ku serbixwe hejmara we baş çêbûye yanî belkî dezgehê me yî rêveberiyê jî Hin hene yê me yî girêdayî bi îdarata ve lê dezgehê dîtir bi tevayî em em wa dihesibên serbixwe û em bi hêvî ne ku ew jî kar bikin weke serbixwe yanî. Tirs di meseleyê de tune ye, di mîheniyetê jê re divê Em nikarin ti dezgeha bigirin, ev em vî karî nakin. Em ti astengiya ji ti kesî re çênakin. Ji ber wilo em bi hêvî ne ku dezgehê me yê ku serbixwe ne, bi rastî serbixwe bin yanî û em jî em ê alîkar bin bi ware û wexta em qanûnek ragihandinê çêdikin bi rastî em wê alîkariyê ji ware pêşkêş dikin ji bo dezgehine serbixwe bin, karibin mafê xwe biparêzin û di şûn vê sîfeta heye ya ku em dibêjinê de ser serbixwe ne dû herin yanî. Berevajî wê jî hûn pêşekariya ragihandina heyî çawa dinirxînin? Yanî mihneta rojnamegerî îlamî li vê derê hûn çawa dinirxînin, çawa teqîm dikin? Bi rastî wek di pêşî de jî gotî yanî bi rastî di carna em hukmekî bikin belkî gelekî zehmet bê ji ber ku rojnamevan me hene gelekî saetawa xweş jî hatîne geleka ji wana xelatên navdewletî girtine lê ev wek em karin bêjin nuxbe weke bi erebî dibêjin nuxbe kesine hene grûpek heye gelekî baş kar dike lê bi rastî Yanî ji bo em gotina me li gorî weqa bê, piraniya kesê ku di warê ragihandinê de kar dikin bi rastî eda awa gelekî qels e. Em karin bêjin ne rojnamevan in lê karê rojnamevaniyê dikin. Ev em karin bêjin serê sedî belkî 80 jî wilo ye yanî tevlî ku em bêjin ew nisbadî belkî hinekî kêmtir jî bê. 20%, em dibêjin ew 20% karê xwe dike baş û em bêvîne ku ew hê jî pêş bikevin û alîkariya vî beşê dî jî bikin ji bo ew jî pêş bikevin bi awakî mîhenî karê xwe bikin yanî. Belê di dawiyê jî spas ku tu tevlî me bû gotinek dawî ji te bibihîzim birêz Amir. Serçava hûn sax bin, saeta we xweş û bi rastî careke dî ez vê rojê li teveya rojnamevana pîroz dikim û em bi hêvî ne ku wek me gotî di serê her tiştî de mîheniyet û em karibin tiştekî ji bo vê devera xwe, ji bo welatê xwe, ji bo miletê xwe em pêşkêş bikin û em karibin dengê xwe bigihîne kesê ji derve û cîhanê. Belê. Li te jî pîroz be ev roj, roja rojnamegeriya kurdî. Gelek sipas birêz Amir Murad, berpirsê Ofîsa Ragihandinê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê li ser vê tevlîbûnê. Belê wekî ku amaje jî pê kirî, yanî gerek e wekî rojnamevan hîn bêhtir di warê prensîp, di warê karkirinê, di warê adaê de wekî birêz Amir gotî. Yanî çarçoveya axaftinên wî ku di milê pêşkêşkirina nûçeyan, pêşkêşkirina raportan hindek lawazî heye. Yanî di milê şêwaz de hemanîn wek ku tu zane. Yanî bi her şêweyî jî wekî birêz Amir jî bangawazî kir dawiyê de ku bêhtir baldarî li wê yekê bê kirin. Nûçe çawa bê pêşkêşkirin, naveroka wê bi çi rengî be. Ji xwe rojnamevanê me yê Kurd jî pir şareza ne di warê amadekirina raport û her wiha dokumenterî de. Gelekî jî xebata xwe didomînin. Li gorî prensîbên ku me niha qala wan jî kir, ji sala 1898 an bi derxistina yekem rojnameyê ku li Qahîrê derkeftî Rojnameya Kurdistan, îro em jî şagirtê wê demê ne helbet bi vî şêweyî jî xebata xwe didomînin. Li gorî prensîbên kovara Hawarê ku yekem tîpên latînî tê de hatin xuyakirin, hate nîvsandin, pêşberî xelkê ve hate derxistin. Li gorî wê jî xebata xwe rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistanê hêvîdar in ku bi vî şêweyî jî derbas bibe. Hemalîn, li vê derê jî ez ê vî paregrafî bi dawî bikim li ser Roja Rojnamegeriya Kurdî. Ez biçim navberekê gel kontrolê û vedigerin da ku hûn berdewamiya Gulava Sibehê ji we û temaşevanar jî pêşkêş bikin. Belê me li kurta nûçeyên bi zimanê erebî li gel hevkara xwe Şêrîn Seydo guhdar bikin, temaşe bikin, piştre vedigerin xeleka xwe ya Gulava Sibehê berdewam dikin li hêviya me bin.